Sibav xêr guhdarê hêja û delal, guhdarê Hêvî FM, ez Jiyan Îlhan û hevkaram Seyran Ehmed em ê programa Spêdeya Hêvî FM ji wir pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Seyran. Siba te bi xêr Jiyan, siba hemû guhdara bi xêr be. Guhdarê me yê hêja piştî şoreşa Sûrî dest pê kir û rewşa civakî tevayî xera bû. Pêwîst bû ku hinek sazî hebin projeya çêkin ji bo geşpeydana derûnî û aborî ango tenmiya iqtîsadî ji miletê deverê re. Gelek sazî hebûn li hundir û ku alîkariya darayî qebûl nedikirin û ji alîkî di jî hinek sazî hebûn ev alîkarî qebûl dikirin. Gelo çi pirsgirêk di qebûlkirina alîkariyê de hebû? Ji bo bêhtir em li ser vê mijarê rawestin, niha jî bi me re ye li stîdyo birêz Selam Mihemed, Rêveberê Komeleya Hêlîn ya Zaroktiyê. Tu bi xêr hatiye. Sax bin, siba we tevda bi xêr awa û guhdarê Hêvî FM derdi. Û her wiha bi me re ye endamê Munezema Şawîşka Katya Osman tu bi xêrê hatiye. Belê birêz Ebdulselam suala min ji te re tê karibe bi kurtayî ji me re li ser Komeleya Hêlîn biaxive û çi çalakiyên wê hene? Komela Hêlîn ew jî hat avakirin netîca wî serfê em tê de netîca şoreşa Sûrî û rewşa zaroka zehmet têr derbas bûn. Me berê xwe da zaroka me dît di rêxistin tune li Qamişlo. Me ji berê xwe da zarokek em tişkî zaroka bikin. Di 13 meha 11 2013 de hat avakirin Cemîya Hêlîn. Ji berê xwe da zaroka çalakiyên baş war çêkirin. Me ser tişta em xebitîn ku em çalakiyên bên senewî bên vekerandin ji zaroka re em çêkin. Yek jî Festîvala Kulîlkê Newrozê ye. Her sal di nozdeh meha Azarê de çêdibe. Hefteya Çand û Hunerê a Zaroka ew jî di meha 11 de yî bîstê meha 11 de ew jî ji bona roja hat weqandin ser Îtîfaqiya Hiqûq Tifil. Û maharetek heye ji karê zaroka re ew jî her sal tê dakirin û tevlî wê jî em bi muhaderana ji ehliya çêdikin ji bo belakirina çanda mafê zaroka di nav ehliya jî çêbibe. Em ser vîna jî xebat dikin. Şevê de wekî din jî em karin ji zarokên sêwî re dikin. Zarokê feqîr a karin wilo em dikin ji war kesên henin ji derve dost in wek dibê mala xwe ji mala xwe dê ê li ba xwe didin cemiyê ew jî tiriya xwe diwezîn zerva zarokan. Belê birêz Kaçiya wek got endamekî di komela Şawîşka de dikare ji me re behsa komela xwe ji me re bike. Belê komela me di hevdeh meha şeşa de di 2012 de bi awayekî fermî hat belavkirin çêkirina wê na lê dest bi karê xwe kiribû di hîn di meha adarê de di 2012 de lê bi awayekî fermî derket ser erdê di hevdeh meha şeşa de bû. Komela me dest pê kir jin in taybetî xwe dan hev ji bo ser karê jinê bisekinin wek bêjin mesael temkîn li mer a iqtîsadî yen. Li ser vê yekê gelekî sekinîn jinê me di bajarê me de di bajarê Qamişlo de di Rojavayê Kurdistanê de tevayî bindest e, di malê de ye, karê wê na tune ye ji halê wê na, rewşa wê nî aborî pir xerab e. Ji ber vê yekê komela me dest bi karê xwe kir, xwest bigihîne jina û dikare rewşa xwe nî aborî çêke bi destê xwe. Ser vê yekê em gelekî sekinîn û gelek çalakiyên me me li dar xistin ka muhaderat bûn, nedewat bûn, rûniştin bûn ji jina re em bihawilînin wa bidin fêmkirin û bi mafê wa bi rewşa wan î aborî a gi karin pê kar bikin, karin jin kare kar bike, kare têkeve eye mecal bi pêşiya wê de bikare xwe bi cî bîne tê de. Belê birêz Kaçiya wek ku Komela Hêlîn birêz Ebdulselam got ku nû karê zaroka festîval zaroka çêdikirin we ji çalakiyê wen di aliyê pîreka we çi ji war kirin ji tevî muhadera û tiştê wilo. Wek min ji te re got rûniştinin û nedewatin me gelek ji pîreka çêkirin ji bo em wa bidin fêmkirin bi mafê wa bi çalakiyê ki karin pê rabin ki karê karin pê rabin karin çilo rewşa xwe nî aborî berdewam bikin. Û li ser vê yekê em gelekî sekinîn û pê re li di Komela Şawişka de ferîqek heye li cem me tîmek a Da'me Nefsî Li Atfal e, ser karê zarokê disekine. Wek bêjin erê jin her tişt e, jin kare her tiştî bike lê em ser zaroka jî gelekî sekinîn. Ji ber vê yekê kewadirên muxtes li cem me hebûn, bi karê zarokê rabûn. Festîvalên zarokê carê em çêdikin di wextê di rojê eydê wa de di roja Rûniştina roja Yewm el Alemî li Himayet Hiqûq Tifl me festîvalekê li. navendê çêkir, zarok me anîn, çalakiyên taybet bi zaroka hebûn wek tiştên ku kêfa wa bînin, bihêlin vê rewşa xerab a hewîrdora wa ji bîr bikin. Rûniştinê pîreka gelekî çêbûn di roja Yewmil Alemî a lil Mer'a Me xwest em bi awayekî nû dakevin ser erdê. Em derxin û ne bes jin heqê wê heye di karibe hîmayeta xwe bike ya rewşa xwe bizebitîn û baş bike. Em me derket em derketin kolana me bi awayekî di me ji war lafîtat bûn çêk bûn me ser muanat li me re em sekinîn. Xelkê kişa îhtîfal kir bi Yewmil Alemî lil Mer'a ê me bi awayekî di em daketin, bi awayekî taybet em daketin, em bidin xelkê xelkê bidin fêmkirin inu ne bes ev roj ji kêfê re yê, na gelek jin hene bindest in, gelek jin hene rewşa wan a xerab e. Me xwest em bidin xuyanîkirin ji tevayî re inu li ser vê yekê bêtir bisekinin, ji dêvla hûn kêfê dikin, werin ser rewşa jinê bisekinin, rewşa wan a pêş bixin, ne li paş bixin. Belê birêz Abdulselam, gelo di vê rewşa ku em tê de em ê çawa karibin li van li vê alîkariya darayî binerin, gelo tişkî erênî yan jî neyînî, tişkî îcabî yê, selbî yê? Di aliyê hin dikaribê aliyê îcabî jî dihê û aliyê selbî jî. Aliyê îcabî ê kar bê bibe. Ê kar bê bibe ev rêxistin berdewam bin bi karê xwe, bi çalakiyê xwe, bi neşatê xwe. Aliyê selbî ki ki nebin şirût ser mero bên danîn. Mero şirûda deyîn, ne ew şirûda ser mero deyîn, mero bike. Yeka din çi heye ji aliyekî selbî karê tewî lew kirî. Karê tewî nemayî piştî van demê tê. Yanî îro tu ro şekîr bê were alîkariyekê vê rêxistinê re bikişî ê bê muqabil. Ew û karê tewî berê me dikir îro li cem me nemayî li vir. Ew sebebek ji li cem me çêbûye. Belê birêz Kaçe wek te anî ziman wek hûn bêhtir wek komeleya we hûn bêhtir berê xwe didin jinê ji zaroka. Gelo wexta ev civîn ji jina re hûn çê dikin yan çi astê ku îqbala va jina li ser we komeleya we heye? Belê me karê me em ne bi awayekî timî wek wê muhaderan didin jina û li ser karê wa bisekin û divê wilo bi divê wilo bina em dadikevin meydanê em dadikevin hera dîwanî şebî. Ax rûniştin di hera Meyselûn de bû, di malekê de me çêkir. Gelek îqbala jin in. Em wek bê em berê xwe didin jin in adî. Ne jin in ew kes in musteqef ew berê mafê xwe zanin, berê zanin rewşa wan î aborî kare bi taybetî bi xwe tena xwe rabe. Lê ev jin û kes in ê ge adî di mala de mezin bûne, di ti şehade destê wa tune ne. Em ser heta ji me tê em ser va disekinin. Em rûniştina ji war çêdikin. Em dixwazin wa tewîye bikin bêtir. Ax rûniştin di hera Meyselûn de bû, gelek jinên hatin hazir bûn. Di xîlala rûniştinê, nefsa wê rûniştinê di daxuyanîkirin geleka ji wana nefesa xwe berda. Tiştin taybet bi xwe hat gotin di hundirê rûniştinê de wek bê mirtah bûn. Hilûl ji war hat danîn. Wa gotin û rewşa me Pir xerab e û me ê hewl bidin em xweşik bisekinin ser vê tiştê. Di nefsa rûniştinê de em ser zaroka jî axivîn. Li ser wed'ê Sûrî halî em axivîn. Em gelek mijar me xistin di rûniştina xwe de. Ne bi taybet bi rewşekî ne bi taybetî ser mijarekî muheded em disekinin. Em ser gelek mijara disekinin û em dihewlînin û em hewl didin ge em jinê tewîye bikin ser mafê wêna û ser karê wêna. Belê birêz Kaçiya ev komele Alîkarî ji derve jêr lazim e. Gelo di nerîna te de wek komeleya şawîşka alîkariya ji derve di nerîna we de bandorayê yan jî eyînî neyînî li ser komeleyan yan çawa? Di nerîna endamê komela menî şawîşka de piştgirtiya ji derve neyînî ye. Leno ge mucered ge temwîl hat ew piştgirtin hat ji munezemayekê ji derve ilema ê mercên wê hebin xasin pê. Şirûtê wê nî xas bê bi ew şirût cibarî ê ne gor kêfa me be. Em daketin ke komela şawişka, weke komela şawişka em daketine erdê, em karkî ji welatê xwe re bikin, em karkî ji erdê xwe re bikin, em karkî ji nasê xwe re bikin. Ji ber vê yekê em dibînin û piştgirtiya ji derve neyînî ye. Lê nû bikun mercê wê nî bi taybetî pê hene ew mercê wa bi me re nameşin. Belê birêz Abdulselam, çima hin rêxistin yan jî komele vê alîkarî qebûl nakin wek ku ana birêz Kaçak got? Xwedê me dibê qebûlkirin û neqebûlkirina wê qerarek di hundirê ey rêxistinê de ye. Ew dikên kor nîzama wan, kor endamê wan. Deam ne tişkî xelet e kor hevala me ku bes bidûn şirût bin. Wexta şirût hat danîn bû tişkî xelet. Em jî qebûl nakin. Ey rêxistinê li ba me li vir. Kar bê 90 sedî qebûl nake vî tiştî ser xwe. Ji ber vê yekê cana alîkariyê ji derve zehmetiyê wan hene ku em qebûl bikin. Heta na ji ber wilo va salê ku weke komela hêliyê em bêjin salê me hîn me ti alîkarî nedîn ji ber vî yeke han ku hevala me qal kir. Belê birêz Kaçiya we gote got nû komelaya we alîkariya ji derve qebûl nake. Gelo hûn çawa ku projeyên we hebin, hûn çawa çalakiyên we hebin, hûn çawa dikin? Yani kesin ji derve yan kesin dewlemend alîkarî wir dikin? Na tu kes alîkariya me nake. Alîkariya me di hundirê komela me de ye, ji endamê komelê ye. Em wek bên sibak mueyen em didin her her heftîkê, her mehekê em didin, em hewl didin gim bidin hev û em têxin sindoqa cemîyê de. Bi wêna ku wextê karên me, çalakiyên me çê dibin em ji wê ji wa pera serf dikin û em derdixin. Leno wek bê di nerîna endamê me de ino wextê ku tu bixwazî tişkî ji karê xwe re bike, karê te mezin bi ya biçûk bi ferq nake. Bes tu bixwazî wê fikrê, wê fikra xwe tu bigihîne xelkê dora xwe, tu bigihîne kesê dora xwe, tu wana çavê wa veke, wê çaxê ew a muhim e. Ne ne şert e karê te mezin be heta tu karibe xelkê gişa xwe bihisîne. Kareke biçûk yek bigihîne yekê dikare bes du şexsa tu tewîye bike, çavê du kesa tenê tu veke, ew her du kesê herin hewîrdora xwe. Em ser vê yekê bêtir em disekinin yanî. Belê birêz Ebdulselam, wek ku em jî zanin hûn li alîkariyekê digerin ku van çalakiyê xwe hûn berdewam bikin. Ti kesî hewl neda ku alîkariyê bi we bike ji partiyan, ji hin komeleyên hundir û hin dewlemendê di nav milet de? Belê partiyên baş hatin cem me û alîkarî qedimandin lê me qerara komelê û endamê komelê qebûl nekin ev tişt. Alîkarî heta vê di salê tê alîkarî ji dewlemend hatê, ji dost û hevalên me ji derve nin, kesên li Îmarat ji me re şandin, li Kurdistanê ji me re şandin, li Ewropa hinek ji me re şandin, me baş çalakî pê kirin. Heta hinek em karê xwe bi ser vî rengî em dikin. Belê birêz Kaçiya wek got birêz Selam Ebdulselam anî ziman got alîkarî dixwazin ê wek got alîkarî qebûl nakin hin partiyên bajêr de ya hin kesên dewlemend ew rêxistinên bajêr alîkarî ji wer negotin û nikarin alîkariya we bikin. Bi rastî belê gelek komeleyên gelek hatin cem me erd kirin ji me re û em piştgirtiyê ji we re bînin, em temwîlê ji we re bînin. Lê mercên wan î xas hene û em va merca qebûl nakin. Wek pêşî min ji te re got û em karekî ji erda xwe dikin. Em ne ji kesar dikin, ji ber vê yekê em temwîlê qebûl nakin. Belê birêz Ebdulselam, ev rêxistinê ku alîkariyê bi dikin bi tevayî bi danîna şert û mercan li ser van kesê ku alîkariyê bi war dikin, yanî tev de mitefiq in û şirûta deynin? Xwedê yanî wek dibê mirov ne zindirê ey rêxistinê dê mirov zanibe rêxistin û dahmek şêr tê kesên hin dahm ji war tê û dibê nayê jî ev jî heye. Ja şert û çîk hatibin danîn nehatin danîn ev haya tişkek dibê taybet bi wan e. Mirov nikar vî tiştî texmîn bike ya mirov ji ber xwe bêje û mirov hukmekî li wan bike. Belkî bi şert û belkî bê şert bijî. Belê birêz Ebdulselam dema ku ev alîkariya ji derve ji we re were û mercin û ferdin tiştna ser we bikin hûn ê karibin qebûl bikin mercên wan? Heta ne me qebûl nekirin, hatin û me qebûl nekirin. Tu merca ser qebûl nakin. Em karekî ji bo van zaroka dikin û karekî endamên grûbek tewî hatî û dişoxile ji bo em karekî ne ji bo şirût û tişt bi ser wê bê danîn. Ev rêxistin yan komeleyê ji bo zaroktiyê bû. Gelo wê çi rengên mercan yan bê danîn li ser we bi îtîbar ku hûn ev rêxistina hanê ne jî siyasî û ne ji bo ragihandinê yî? Rast e, ji bo zarok ew ne siyasî be lê bes ev kes in henin karin xwe bixwazin endam in ji me ya kesên ji me nêzîkî xwe bikin. Me re dorû komelek kiş nêzîkî vê cihedê be. Endamek be, fikrek wan nêzîk be, kar ne ji binî ji binî dijwar bişixulin. Ev in yanî tiştin û lo zelalî hîn nehatî xuyakirin şalê ji rûdate. Belê birêz Kaçya di demên pêş de û wek komeleya Şawîçka hûn ê karibin karê xwe berdewam bikin bên alîkarî. Belê me karibin berdewam bikin lê no bes ginêt hebe ge alîkariya nefsa me hebe ge em bi xwe bi xwe endamê komelê em bi hev re bisekin tenişta hev piştgirtiya hev bigirin ê kar ekîd ê berdewam be. Gelo di nerîna we de hûn bi çalakiya radibin hûn civîna ji jinar çêdikin hûn wê ev yek bes bijwar e? Divê wedayê anakê ez dibê bes be. Lin bes anakê tiştêk darûrî li cem e, tiştêk gi jin mafê xwe zanibe. Zanibe gi kari bi karkî ra bi, kari tiştekî bike ji zarok re bi, ji zilamê xwe re bi, ji mala xwe re bi, ji welatê xwe re bi, ji erda xwe re bi, kari tişkî bike. Ev yek ê bes be anakê. Demên pêş de ekîd ê çalakiyên zêdetir ê dest pê bikin ê çê bibin. Wê çaxê em ê ser vê yekê ekîd em ê bisekinin. Belê birêz Ebdulselam. Dema ku dema ku me ev alîkarî qebûl kir wê çi sûdeyê wê hebin û wê çi zererê wê hebin. Û dema ku me ro qebûl nekir jî wê çi fêda wê hebe û çi zerera wê hebe. Dema me ro qebûl bike ke şirût hatin danîn û derayê hebe em bû em bûn tabeyê hinka em nema bûn rêxistinek serbixwe ya sivîl. Deraya me herî a esasî eva ye. Wekî din menfîeta wê ino ev rêxistin karê xwe berdewam bike, ê çalakiyê xwe bêtir bike, ê bêtir xizmetê bike di hundirê vî bajarî de. Belê birêz Kaçya, pirsa ku hûn endamê komeleya wek endamê komeleya Kişawîşka hûn dikarin karê xwe berdewam bikin wek hûn alîkariyê cerva qebûl nakin ke wilo ratib in û tune be yanî jî hûn endam in hûn dikarin vê karê xwe rabin. Belê di pêşiya çêkirina komeleya Şawişka ji wextê jinên me û keçên me xwe dan hev û ev komele ava kirin em bi awayekî tewî hatin. Yanî em ne dihatin ji bo ratibekî em nehatin ji bo pera em pera didin ji bo em karê ser erdê em pêş bixin ji bo em bigihînin xelkê tevayî û ne ne her tişt pera ye. Wextê ku tu bixwazî tişkî ji welatê xwe re bike ji erda xwe bike pere ne muhim in. Wextê tu ji bêrîka xwe jî bide Ew ê ber dilê te gelekî şêrîn bi wextê tu bibînî kesê dora te pêş dikevin. Kesê dora te bi mafê xwe nas dikin, rewşa wana xweş dibe. Wextê ku tu kêfê dixi dilê wa zaroka di wek anakê em bi karina radibin, em ser zaroka disekinin ne bes kêfê tê xênê em bixwazin, em bêtir dixwazin em wa pêş bixin fikriyên. Em anakê dewra şetrencê bi wan radibin yanî bes em bigihînin wana çilo bi awayekî akademî bifikirin, xwe pêş bixin. Ne bes ser şetrencê tenê em bisekin. Di hundirê şetrencê de em dihawilînin em tiştna di bidin wana. Di fî silûkiyat bin wele di hevaltiyê de bi em ser zaroka disekinin û em ser jinê jî bi taybet disekinin. Wextê ku tu bixwazi karkî ji erda xwe re çêkî pere ne muhim in. Belê birêz Ebdulselam, hûn jî we karîbû hûn karê xwe berdewam bikin bê ew alîkariya ku lo xurt ji wer bê? We çi alîkarî kir? Va ê di salê me bi qedî û me heta em berdewam in. Û çalakiyên pir me kirin jî kor cî tune û kî kor ku dam ji me nehat baş çalakiyên çêkirin. Tevlî me karin din jî kirin bi wek dibê hemlatê xeyr ji bo zarokê sêwî em pê rabûn. Ew jî bi alîkariya kes û hevalê me ji derve, dost in, dewlemend in. Alîkarî şandin. Me jî bi riya wê alîkariyê me gelek nif'et giyan zarokên sêwî û feqîr li Qamişlo. A a tawî ji wan a meha rojiyê bû. Komela Hêlîn bi alîkariya camêrê ji derve û dostê me yê dewlemend me 46 zarok bi çekê eyd dikirin. Saeta xweş. Belê birêz Kaçiya gelek komeleyan çêbûne ew ji wan komeleyên yê ku bi karê jinê re dibe yan jî ji bo zaroka gelek alîkar ji derve ji war ne lazim e. Gelo karin di demên pêş de û di demên pêş de komeleyan di ava bikin ser vê yekê? Bi bê dem û bê piştgirtî ez dibêjim wextê ku kesin bixwazin ketewî bişoxilin, bixwazin nêta wanî ewil bi pêşketina bajarê wa bi, li ser erda wa bi ê karibin komeleyên weke vê komelê ava bikin û karekî cidî bikin û karekî bi taybet bikin ji kesê xwe re û ji hewîrdora xwe re. Gelo di demê pêş de hûn nerîna we de hûn alîkariyê ji derve hûn qebûl nakin? Ti carî em qebûl nakin. Birêz Ebdulselam gelo ku ev alîkariya ji derve tune bûnê karin karê xwe berdewam bikin ji ber ku ev rewşa em tê de her kes bi hacetî vê alîkariyê ye. Berê me karibin berdewam bikin. Wexta em xwe ava kirin em ava bûn ser esaskî tetewuî. Ev du sal em berdewam dikin û kar bi cî tê. Îsan wexta em du sala em dikin karin salek din û salek din jî û salek din jî em berdewam bikin. Komela yê berdewam bike bi demê bi ew bê demê berdewam bimîne. Gomero li ser vê ciheta Gomero bimeholînin. Tiştê muhim mero ser wê sual biko li ser ev karê go wê bikic mero ev neşatatê bikin ev fêda go li mero bikin kîjan ji wa tu dibînî giringtir mero li ser pirse. Xwedê her du jî giring in yanî tu tu lê jî pirse tu li menfeeta ak ji piştî nama wan bidî te jî tu pirse. Tu şêve ji wan pirse ew kî ne gelo çi xelfiya wan e ji bo çê bidin min û çima. Ev yek û a nuxta tu tu qebûl jî bikî tu zane ev menfeetê çi bi li hundirê te û li vî bajarî û li zaroka û li xeyrî zarokayê bibe. Belê birêz Katya wek eynî pirsê tiştê giring mero li ser bipirse wele mero nas bike bê çi fêda wê heye çi çalakiyê ji mero re wê bike. Na ez dibêjim ser mercê wênayek bisekine bêtir ew bi xwe bi taybet tê karibe wextê tu li ser vê rêxistinê tu bipirse tu binere fikrê wê çilo yê siyaseta vê rêxistinê çilo yê ew gelekî giring e lê wextê ku mercina wextê fî hal mesela bê ku ti komeleyên qebûl bikin Piştgirtiya va rêxistina li ser mercê gi bisekine, ser nêta wa merca çawa ye. Carê mercin tê danîn bes taybet danîn e li ser pelê lê nêtên din li pişt va merca heye. Yek ser vê yekê bisekine gelekî giring be. Li nû wek bê diekisi ser erdê, ser zaroka, ser jinê, ser karê vê rêxistina gi piştgirtî qebûl kiriye û pêr berdewam dike. Dubare silav guhdarê hêja û delal guhdarê Hêvî FM em dîsa vegeriyan mijara xwe yê îro ku li ser komeleyê bajarê Qamişlo. Belê birêz Ebdulselam dikare ji me re bêje çi zehmetî bi we re derbas dibin dema ku hûn çalakiyê xwe re dibin bajêr de? Wek me wek xeyrî me kirêxistin gelek zehmetî em dibînin di wexta em çalakiyê re dibin cîbûna cî kem hîn gelek rêxistinê me bê cî nin. Ê cî bîn jî ew newceyekî bi şirûtê mulaim ji karê me ro re bi ya yê teng bi ya nexweş bi. Ji bilî wilo jî mesûdê motoyê me yê esasî ê demê ke em komela hînî a zaroka zarok timî mesrûf e. Tu çi bi çalakiyê ji war bike pereyê jê bivê. Ev jî yek ji zehmetê em dikevê nêtê. Wekî din jî ku dam heba kar bêtir heba. Yanî îro roj gelek karê me wek bê hatin sekinandin. Karin armancin di bernamecê cemîya me de hatin sekinandin ji bilî dam jêr nayê perjêr divê. Yanî ro puxta karna zaroka bikin wek mesela werşadî tedrîbî umûrin wilo divê cî hebe divê muderbîn hebin ev kiş jêr divê. Ji ber wî wilo em gelek karê me tê sekinandin û baş dimîne. Belê birêz Ebdulselam gelo dema ku hûn van çalakiya ji xelkê re pêşkêş dikin ji milet re fêde ji fêde ji her du aliya re yan fêde ji alîkî tenê re ye û çi rengê vê fêdê ye? Em dixwazin fêde a te dibêj fêda çi yanî? Madî wele manewî? Fêda madî ne ji me re heye ne ji wan re heye. Fêde çilo li wa tune ye? Ke mesela semînareke em darxin fêrî tişna bibin ser mafê zaroka bike wan tişt neh dikin wan ev di heye. Ke madî dikaribê wexta em dikin ke hemlatê xeyrî bin. Ew em fêdê dikin malin îro ro sed îstîmarê malê feqîr cem me yek komela hêlîn her pere ji kes natê dê wezaendin ser van kesan her serê heyvê. Ev fêda madî be. Belê birêz Kaçe wek vê vê pirsa hanê tu fêdê hûn dikin wek endamê rêxistina şawîşka yan bes hûn fêdê li xelkê tenê dikin şagirta? Wek birêz Ebdulselam anî ser ziman fêda madî her tenê ye. Lê fêda manewî wextê ku tu bibîne kesin hewîrdora te mafê xwe nas dikin, fêrî tişna nih dibin, karin rewşa xwe bêtir berdewam bikin bi awayekî çêtir, wê çaxê fêda manewî ji me re bêtir heye, em kêfxweş dibin. Em dihisin wek bê me tiştek kiriye ji kesê xwe re, ji hewîrdora xwe re, ji nasê xwe re gi jiyana xwe berdewam bikin bi awayekî xweştir û çêtir. Belê birêz Kaçya wek komeleya Şawîşka hûn alîkariyê qebûl nakin. Dema ku hûn çalakiya çê dikin hûn çi zehmetiyê derbarê vê yekê dibînin? Zehmetiyê a gim dibînin wextê mesrûfa gelek jêr diva be em dihawilînin hêdî hêdî em kêm bikin yanî wek bi gor tiştê perê di nav destê me de em karibin li wê çalakiya xwe cî bînin. Ji ber pêşî wek mişter got nû dema me be ji endamê me yê ji nû tiştin besît ji hundirê komelê yê. Gelo di nerîna te de ev komeleyên bajarê Qamişlo ê ku nayên mewlandin yan jî alîkarî ji war nayê giyayê çi astê ku bi karê xwe re bûye? Wextê ev karê tetewuî re dibin kesek xwe din hev û komelaya ava dikin bi tetewuî û bi zata xwe ew ê çaxê ew ê karibin bi ra karekî ser erdê bikin. Li nûbîkûn hatine bi nefsa xwe hatine bi a ji. Bi xwe rabûnin, tetewa bikin, bên tişkî ji erda xwe re bikin, ji nasê xwe re bikin, ew ê bêtir karibin kar bikin ji komeleyên rabin û ewila girabin rabin li demê bigerin. Komeleyên han anekê karê xwe berdewam dikin, fî hal dem ji war hat ê qebûl bikin, dimnin dibin mercin gi taybetî bi komelê û bi rêxistina wana ne mercê gi ya gi ew komela gihatî ew rêxistina gihatî ew merca li ser biferidîne. Lê komeleyên gelek komeleyên meselin dikare bêje ê giradibin li ser Temwîlê, wextê ku temwîl hebe kar bikin, temwîl tune bi kar nekin ev ne tu komele ne. Lê kesê ku xwe bidin hev û ji pêşî di kar bikin bi tetewuiya xwe û mercê xwe nî xas bi komela xwe ew ê karibin bêtir ser erdê tişkî neh bikin. Belê Birêz Ebdulselam, eynî pirsê me ji te bikin, gelo komeleyên bajarê me ê ku nayê mewlandin yan jî alîkariya derve qebûl nakin, giyanê çi astê ku ji karê xwe re bûne? Birêz bersiva te bidim ez ê spaseke ji kişar bişînim. Belê em jî wa spas dikin. Ku kar kirin û teebîn û hîn berdewam in. Ew kesê bê temwîl heta niha dikin û dişoxilin serdê. Belê gelek zehmetî heye û gelek zehmetî ji dikê dikeve riya van rêxistinê me de. Rêxistin henin pirin û temwîlin baş war divê heta karibin çalakiyê xwe çêkin. Lê heta ana jî berdewam dikin û karê xwe bi cî tînin jî. Erê bi zehmetî bes baş pê tê û felen rengekî tetewî didin. Wexta berdewam bûn heta ana û bê temwîl. Belê birêz Ebdulselam got di demên pêş de alîkarî ji derve ji we were. Gelo çi mercê we hene ku hûn ji war warê xistina yan ji wê alîkariyê hûn bikin? Xwedê mercê me ke me ti ew ti merce navên ber me. Em nebin bi ecindên ji war, em nebin tiştên ji war ya ke komeleya ke endamên me bibin tabi'in ji kesk nare ev ey. Belê birêz Kaçya. Belê birêz Kaçya em dixwazin gotina te yî dawî tu dixwazi çişter tu dixwazi ji wer temwîl bê ya na? Na ti carî ne dixwazim bê û ne em qebûl dikin leno wek pêşî min got gi madiyet ket meselê de gi temwîl û pere ket meselê de cibarî ew rêxistina gi ji me re pera bîne û temwîlê bîne ê me têxin bin mercna û bin dextna mueyen de em wa dexta qebûl nakin leno em hatin bi awayekî tetewî em tişkî ji erda xwe re bikin. Birêz Ebdulselam gotina te yî dawî di mijara me de. Dîsa ji wek hevala xwe dibêjim ke ey temwîl ji ey keskî ne ji me re tenê ji ey keskî me re bê bidûn ey dext û bidûn ey ecindat ne muşkileyî lê dîsa em dimînin karekî xwe yê tetawî em ê berdewam bikin û em li hêviya ti tişkî dî namînin. Belê. Belê guhdarê me bi vî awayî em giyan dawiya mijara xwe ji spêdeya Hêvî FM. Em spasiya mêvanê xwe dikin Birêz Ebdulselam Mihemed Rêveberê Komeleya Hêlîn ya Zaroktiyê. Her wiha em spasiya Kaçê Osman dikin wek endamekî ji ji Komeleya Şawîşka. Saeta we xweş. Gelek spas.